Belê temaşevanên hêja em ê tewerê xwe yê yekem dest pê bikin ku niha tewerê ayînî ye bêguman tewerê ayînî wê li ser babetê duayê bîtin. Dua ji bo miletî ji bo pêşmergeyan dua bo xwe duayên bo axireta xwe em ê li ser duayê rawestin û em ê gelekî di nav de biçine xwarê ji ber ku wê mêvanekî me jî hebe. Mêvanê me Mala Mistefa Rêkanî zanayê ola Îslamê zanayekî navdar e li bajarê Dihokê li gelek cihan li gelek deveran Mala Mistefa Rêkanî bi xweşî û tundiya xwe yê navdar e. Em bizanin Mala Mistefa Rêkanî wê çi li ser duayê ji me re behs bike bêguman pirsên me jî wê gelek hebin. Mamosta tu gelek xêr hatî. Xwedê ji te razî bit. Ecmaîn. Bele. Babetê me li ser duayê dibe yanî dua dua çi ye? Ji bo çi hatiye? Bele. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selam ala Resulillah ve ala alihi ve sahbihi ve men wala. Dua daxwaza ji Xwedê Teala mirov wextê muhtac bîtin wî tiştî de ew ê wekû mirovî neşêt bi xwe biketin dê daxwazê ji Xwedê Teala ketin Rebbil Alemîn bo bi cih bînitin. Ev jî du curê tu yê tey an dê daxwazê ji Xwedê Teala ketin bo menfîetekî bo faydeyekî Rebbil Alemîn bigehîn tê. Meselê nisaxe dê daxwaza saxiyê ket yê bê meîşet e dê daxwaza meîşetê ketin yê tirs e dê daxwazê ketin Xwedê Teala tirsa wî re ket. Ka ka çi mihtac e an çi divê? An ka mihtaciya wî çi ye ya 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 ku Xwedê Teala bidetê. An jî dê xwe mihtacê Xwedê Teala ke dua jê ketin ku ser çi ku Rebbil Alemîn belayekê ser raketin, nexweşiyekê ser raketin. Ne tiştekî bidetê, weynema raketin. Yani mesela belê yê tengaviyekê de li dua ji Xwedê Teala ketin ya Rabbî min ji vê tengaviyê xilas ke. An mesela yani her şûlekê hebitin ku bo wî nexweş e wî pê çênabe ser xwe raketin dê hewarê xwe bide dev Xwedê Teala. Dua daxwaz e. Taban ev daxwaz e ye hemiya ne wekî yek e. Yekî mesela daxwaza wî ew e seheta wî ya xweş niye. Wezî wî yê tenduristî yê têçû ye. Dê daxwaza çi ketin? Seheteka xweş. Seheteka xweş. Belê. Yekî hey mesela wila yê meîşetê wî bêserûber e. Dê daxwazê ketin ku Xwedê Teala meîşetê wî zêde ker. Yanî dua bila em bizanin çikî xelk gelek mefhûmê duayê gelekî diyar e nîne bo xelkê me. Dua ev ye daxwaza ji Rebbil Alemîn ku menfeet diyar nîne. Belê yanî yanî ya ji wan be dua hema bes ew e ku dua bi heştê ye û bes dua ew e neşte cehenemê û yanî Baş eger xelk bi xwe vê yekê bizanin ku eger duayekê bikin Xwedê malê wan jî zêde biket wê zengîn bibin û dewlemend bibin. Yanî malê wan zêde ketin, îmnahiyê bide tê, rehetiyê bide tê, rêzgariyê bide tê. Eger mesela dua bi xwe ye, eger bo am e, tabî ew bi xwe yê bexîl ew e yê dua bi xwe biketin û bo xeyrê xwe neketin. Çikî mirovê şemiyab xêr til dev Rebbil Alemîn ew e. Yê di faydê xwe de bitin, faydê xeyrê xwe de jî bitin. Baş e yanî xelkê bawerî gelek bi vê yekê nîne dibêjin duayên me qebûl nabin. Em ê bêne ser wê yekê lê em dixwazin bizanin mamosta fezlê duayê çi ye? Ah, dua carekê ez bêjim pêniyasîna wê ya diyar e bû vê gavê dua bû me diyar e bû ka dua çi ye. Daxwaz e, taleb e ji Rebbil Alemîn. Dua yanî ekem berê xwe bideynê Quranê û hedîsê de ku jêderê me ne kem bisilman Yani ez bêjme te sêk, çarêk, sêka yani kitab û sineta ya Qur'anê û hedîsê dua ne. Dua dereceyeka geleka bilind heye. Yani İslametî de. Yani mesela Peygamber salatu selamê Xwedê lê dibêjtin Edduau huvel ibade. Yani hem muhtaciya te jî pê diqetît û hem jî bo te xêr e. Çi pê nevêtin. Dibêjitin dua îbadet e. Yani subhanallah. Yani çawa îbadet e? Wextê mirov dua bi xwe biketin, her wekî îbadet e. Eynî wekî nivêjî, wekî rojiyê. Dua bo êkî biketin îbadet e. Bele. Yani ve dua yani esasê îbadetî ye. Xulasê îbadetî ye. Rabbil Alemin Kur'anê de we'dî dete me bêjt ud'ûnî estecib lekum. Daxwazê ji me bikin. Mamosta em dê ser em dê gelek li ser rawestîn. Hinek ji nûçegihanên me wê îşev de li gel me bin. Dema ku tu bersiva pirsên me bidey em ê biçin cem wan jî ji bo ku ew jî li hêviya me nemînin.